Gerînendeya Sotemeniyê ya bajarê Reqa ji bo belavkirina mazotê dest bi belavkirina kartên elektronîk kir. Di çarçoveya xebatên Gerînendeya Sotemeniyê ya belavkirina mazotê de, gerînendeyê zêdeyî 10,000 kart li Encûmena Şehîd Şe'ban belav kir. Li gorî berpirsên gerînendeyê her kartek 300 lîtra mazot dide her malbatekê. Li ser mijarê cîgirê Hevserokê Gerînendeya Sotemeniyê ya Reqa Cemal Cîcan got ji ber bûyera li Dêra Zorê wan zehmetî di belavkirinê de kişandin. بدأنا في طباعة بطاقة التدفئة المنزلية. Heta niha me kartên elektronîk li Encûmena Şehîd Şe'ban û Negzî belav kiriye. Hejmara kartên ku li ser malbatan hatin belavkirin 10,585 bûn. Her wiha hejmara kartên ku li Encûmena Şehîd Mustefa hatin belavkirin 10,862 bûn. Her malbatek wê 300 lître mazot bi buhaya 325 leyreya Sûrî bigire. كل بطاقة بسعر 325 ليرة سوري.